Adar jiyan, kesiyetiya mirov û taybetiyên candaran. Ji roja ku mirov bi mirovbûna xwe hay bûye û heta îrobê hejmar mirov hatine ser rûyê dinyayê û çûne. Belê tu dem serdem û dewranên mirovahiyê nînin ku pêşer pevçûn û lêkdan derbas bûbin. Gava ku mirov bala xwe didiyê, mirov dibêje qey mirov ne ji bo kêfxweşî hezkirin û aramiyê ji bo kerbkîn û xirabiyê hatine dinyayê. Bêguman hemû mirov ne xirabin û dibe ku hejmara mirovên qenc ji yên xirab zêdetir be jî. Belê ji ber ku xirabî hêsan û qencî zehmet û giran e, xirabî ji qenciyê zêdetir deng vedide. Dengvedana xirabiyê û navdariya xiraban karekî hêsan be jî ne tiştekî sûdewar û erênî ye. Cihê ku mirov lê hebin, dê keseyetiyên cuda jî lê hebin. Cihê ku keseyetiyên cuda lê hebin, dê pirsgirêkên cuda jî lê hebin. Hebûna keseyetiyên cuda tiştekî asayî ye. Lewra her mirovek bi serê xwe gerdûneke cuda ye. Belê tiştên ne asayî ne lihevkirin, lêkdan û pevçûnên navbêra mirovan ên misêwa û bênavbêrin. Kesayetî weke têgeheke ku hemû hest, hezir û baweriyên ku xwe bi her awayî di liv û tevgerê mirov de didin der û xweseriya takekez di qada jiyana civakî te dide çespandin tê zanîn. Bi rastî her mirovek keseyetiyek xweser e. Keseyetiya takekez weke şopa tiliyê ye. Dibe ku dirf û dirûvên hin mirovan bişibin hev, her wiha dibe ku keseyetiya hin mirovan jî bişibe hevdû, ew şibandin bi çend taybetiyên hevpar re sînordar e. Ne pêkan e ku du mirov bi her awayî bişibin hevdû. Ev tiştekî dere xwezayî ye. Mirov ji hêlekê ya çend hêlan ve dişibin hevdû, belê li aliyê din jî di navbêra wan de bi qasîçiya yan cudayî heye. Tiştê ku keseyetiya mirov diyar dike jî ev cudatî ye. Dibe ku hin caran digel dirf û dirûv, reng û deng, bejn û bal, liv û tevger, sinc û exlaq, bîr û bawerî, hest û ramana mirovan jî bişibin hevdû, belê keseyetiya wan ew qasî naşibe hevdû. Keseyetî bawayeke berbiçaf mirovan ji hev cuda dike û vediqetîne. Ji kesek ku hatiye ser rûyê dinyayê tenê yek heye. Ji bilî wê ango wê kesek din nîne. Ev tenê ne ji bo mirovên ku li ser rûyê dinyayê dicîn, ji bo mirovên ku hatine çûne û yên ku dêbên jî derbasdar e. Her mirov bi xwebûneke xweser û keseyetiyeke taybet tenê carekê tê dinyayê. Heta tenê ne mirov, hemû heyîn û heyberên ku hatine tên û dêbên ser rûyê dinyayê jî bi vî awayî ne. Weke nimûne, li gor lêkolîn, dahûran û agahiyên zoologan ango ajalnasan di koloniyek ango komeke gêrikan de bi milyonan gêrik hene. Ji ber ku mirov bi ser wan li wan dinêre, hemûyan dişibînin hevdû û di navbêra wan de ti cudatiyê nabîne. Belê di navbêra wan de cudatiyên mezin hene. Her yek bi şiklekî ye. Dîsa weke mînak, darek tuyê bi hezaran pelan digire. Gava ku mirov bi ser re lê dinêre, hemû pel dişibin hevdû û wekî hev xuya dikin. Belê pelek wê darê tenê naşibe pelê din. Her pelek bi şikl û awayekî ye. Ev rewş hem ji bo mirov û ajalan, hem jî ji bo hemû cureyên riwekan jî heman e. Reng, deng, zayend û nijata mirovan li gorî rêgez û zagorên xwezayî belê hest, hezir û tevgerên mirov ji hêla civakê ve tên şêwandin. Tiştê ku ji hêla civakê ve tên şêwandin, bi heman awayî tên astenkirin. Bi vegotineke din, tiştên xwezayî ne ji hevin û ne jî dişibin hevdû. Belê tiştên civakî çêkirî ne ji hev bin jî dişibin hevdû. Xweza an jî xweda tu heynên ji hev naafrandiye û naafirîne. Ji her heynê tenê yekê diafirîne. Dibe ku bi hezaran mî û bizinên ku dişibin hev hebin, belê ne mîyek ji wê mîyê ne jî bizinek ji wê bizinê heye. Lewra ji her hebûnekê yek tenê pêk tê. Ne ji cureyek wê ne jî ji cureyên din tu emsal, hinkûf û hemşibê wê yên bi tevayî nînin. Bi kurtasî çawa ku tu çeşn û cureyên candaran naşibin hevdû, candarên ku hem cure ne jî bi tevayî û tu awayî naşibin hevdû. Di navbêra wan de cudatiyên pir mezin hene. Ev cudatî ji ber xweserî û taybetiyên candaran ên xwezayî tê. Belê gelek taybetiyên mirovan ên ku li gor şert û şêwaza jiyana civakî dişêwin jî hene. Ew taybetî hemû li gor şêwaza helberînê û bi rêya perwerdehî û hîndekariyê pêk tên.
Keseyetî xislet û taybetmendiyên mirovanên xweser jî li gorî van pêkerên çandî û hêmanên civakî pêk tên. Keseyetiya takekes li gorî şert û mercên jiyanê û hin pêker û hêmanên bingehîn dişêwe. Şêwegirtina keseyetiyê ne ji dayikbûna mirov hê beriya ji dayikbûna mirov di malzaroka dayikê de dest pê dike. Ji hêmana nijadî bigirin heta hêmana zayendî, ji keseyetiya dê û bav û şert û mercê ku tê de dijîn bigirin heta rewşa wan a aborî, ji erdnîgariya wan bigirin heta avhewa ya herêma ku lê dijîn, ji serjimara welat û malbata wan bigirin heta fikr û raman û baweriya wan, ji sinc exlaq û afirişa bigirin heta kar pîşe û behreyên wan û her wekî din, hemû bandorê li ser teşedana keseyetiyên wan dikin. Pêkerên bingehîn ku keseyetiya mirov diyar dikin hin jê jî ev in: pêkerên rakendî ango irsî, pêkerên biyolojîk, pêkerên fîzîkî ango bedenî, pêkerên hawirî, pêkerên malbatî, pêkerên çandî. Li gel ku di navbêra hemû mirovan de ew qas cudatî heye, dîsa jî mirov ji bo ku mirovan bişbînin xwe yan jî xwe bişbînin wan, çi ji destê wan tê dikin. Heta meriv dikare bibêje sedema gelek şer û pevçûnên navbêra mirovan ji ber cudatî û neşibandina wan e. Her mirov hem ji hêla çandî û hişmendî û hem jî ji hêla fikr û baweriyên cuda li hevdû nakin, an şer dikin, an hevdû dikujin, an jî ji hevdû dixetin. Heç ku tu kez ji ber ku dev lêv û pozê wan naşibin hevdû, tu pirsgirêkê dernaxin, belê gava ku taybetî xislet û keseyetiya wan naşibe hevdû dibe pirsgirêk. Li ser vê neşibînê behev dikevin û di navbêra wan de şer û pevçûnên ku bi kuştin û qirkirinê bi encam dibin derdikevin. Ev ne tiştekî asayî ye. Çawa ku reng, deng û bedena mirovan naşibe hevdû, dibe ku hest hezir û bîr û baweriyê wan jî neşibin hevdû. Çawa ku fikr û baweriyê wan naşibin hevdû, dibe ku sinc exlaq, liv û tevger û bizavên wan jî neşibin hevdû. Ev jî tiştekî xwezayî ye. Belê mirov li hemberî vê xwezabûyînê tiştên dûrî aqilan dikin. Ji do heta îro şerê ku di navbêra mirovan de derketine û derdikevin, li ser cudatiya zayend, nijat, ziman, ol, bîrdoz, fikr û ramanên cuda ne. Bêguman her kes xwediyê keseyetiyeke taybet e. Kesê ku nav û dengê wan li dinyayê belav bûye û nebûye, hemû xwediyê keseyetiyeke cuda ne. Hin ji wan di riya qenciyê de û hin ji wan di riya xerabiyê de meşiyane. Hin ji wan di karê xwe de kesên sereke ne, hin ji wan di karê xwe de yên serketî ne, hin ji wan hem sereke û hem jî serketî ne, hin ji wan ne sereke û ne jî serketî ne. Çi sereke bûna wan, çi serketina wan, çi bêdengiya wan dibe rastderê bi keseyetiya wan ve girêdayî ye. Ji bo wê keseyetiya kesan hem di qada jiyanê de û hem jî di cîhanê de roleke pir girîng dilîze.